Bavê min ê mirtiv romana nû a Çiya Mazî ye. Em ê îro sê deqeyên xwe bidin nivîskar Çiya Mazî bila ew ji me re qala vê romanê bike kerem. Yani ev pirtûka min a dawiyê ye romana navê bavê min ê Mitir. Bi rastî nivîskar weka wê nivîskar ez hinekî piralî me. Yani gelek cûre di gelek beşan de pirtûk nivîsandine wek lêkolîn, wek helbest, wek çîrok. Lê a dawiyê wek roman yani belkî ew bi jiyana min ve girêdayî bû ku piralî min kar kiriye nivîsandiyê. Roman jî tiştê bala min kişand ji ber karakterekî mitirb hebû, zirnêçî bû û min dixwest ez miheqeq tiştekî li ser binivîsînim yani wî kesî. û dema min dest pê kirê li ser yani li cem mitirban, li cem romanan, gelê roman, gelê mitirb ê dom ê li Nûsêbînê, Mêrdînê, Midyatê min hinekî lêkolîn kir û min ez bi wan re axivîm. Li vê derê jî li Stenbolê jî bi romanan re peyivîm wek Balat, wek Ayvansaray, wek li Üsküdar bi gelek romanan re peyivîm. Hinekî jiyana wan û hinekî jî vederkirina wan a civakê yani hem li nava Tirkiyeyê, li nava Tirkan û hem jî li nava Kurdan ku vederkirina wan yani ötekîleştirme yani em wê civak ji bo çi vana vederkirine ji nav xwe derxistinê yan jî bi awayekî bi çavekî din li wan dinêre. Hinekî jî wek min xwest ew jî bê behskirin ku vederkirinan xwe bi xwe yani a navxweyî a kurman ku çawa serdestê wan veder dike ji nava xwe derdixin û wan biçûk dibînin lê wek her civakê yani Tirk jî wisa ne û li welatên din jî Ewropa jî ew jî romanan veder dikin yani wek kurman jî romana veder bike yani hinekî vederkirina navxweyî ev mijareke bi vî rengiyê min xwest hem beşeke wisa yan jî tiştekî wisa li ser mitirbên Mêrdînê nehatî nivîsandin tiştekî edebî nehatî nivîsandin ev hinekî ji ber wê yekî û ew ê bû karakterê sereke zirnêçî jî di zarokiya min û heta ciwaniya min pir jê hez dikir û mirovekî pir jêhatî bû jî hinekî jî ji bo wê yekê min got bira ev karakter bibe karakterek edebî ji ber wê yekê me ev roman nivîsand.